Tu xweş zanî govendê bigerînî min. Bi govend yanî ez ê bê ez baş zanim û ev ne ne dûrî çanda me ye. Di malbata min de tê dît bavê min, kalkê min, mamê min, xalanê min ev çanda me ye. Yanî ne tiştekî dûrî kultûr û çanda min e yanî. Fe tiştekî normal e, tebîî ye di dawetê me de, di xwendinê feqiha de helbestên ku feqiya carê dixwendin zimanê kurdî bi van dîlana dikirin. Fe ne tiştekî dûrî çanda. Ne guneh e doktor? Ne bêguman ne guneh e. Hinek mele û dîndar dibêjin guneh e yanî. Welehî ew ne bo eger ji berîkê xwe diaxivin ew kontrol ser nîne. Lakin Pêxember aleyhî selatû weselam Dayikî Aîşe aniye li mizgewtê, wextê ku xelkê Hebeşa, Etiyopya, hatine mizgeftî Pêxember silavê Xwedê li ser, we di mizgeftî Pêxember de jî reqsa xwe û kultûr û çanda xwe destnîşanî xelkê kirine, we Aîşe yanî pîreka Pêxember eleyhî selatû weselam aniya wêna li ser milê Pêxember bû eleyhî selatû weselam, we Pêxember jê re digot tu têr bûy, tu têr bûy, tu têr bûy, fe wextê ku guneh bê bere guneh bê bo Pêxember jî eleyhî selatû weselam. Ewa tiştekî kultûreke, çandeke di nav her miletî de peyde dibe we ez zan dikim eger mirov munsif bê, xelkên melayên ereb jî ji we re tê gotin erada, xelk eradeyê xwe pêşkêş dike û ê me jî ev çanda me ye.